Desteya Jina Herêma Firatê jî ji bo nîqaşkirina 25 ê Mijdarê û girîngiya ji holê rakirina tundiyê semînerek li dar xist. Semîner beşdariya rêveberên sazî û desteyên Rêveberiya Xweser li hola civînana Encûmena Cîbicîkar a Herêma Firatê hate lidarxistin. Di semînerê de sedemên tundiya li cî jinan û çawaniya rêgirtina li ber wê hatin nîqaşkirin. Her wiha bandora tundiya li dijî jinan ya li ser civakê jî bû mijara nîqaşê ya semînerê. Paşê deriyê nîqaşê li pêşiya beşdaran hate vekirin û di dawiyê de şanoyek li ser tundiyê hate pêşkêşkirin. Mesela me got em zewac. Pirsgirêk. Jin tenê ne ku ji bo mal rûnê, tenê ne şidet li ser were kirin, ne tenê bi yanî wekî tê naskirin di civaka me de hezar bi hezaran jin têne tunekirin, zilm û şidetî hindir mal de, di halî îxtîsabê de, halî kuştinê de bi nêvî bi nêvî şeref, bi nêvî namûs yanî em dibînin bi rojane yanî belkî halat derbas dibe. Semînara hîro jî me xwest em ji giştî deste û vîsên Rêveberiya Xweser ya Meclisa Tenfîzî em kom bikin û ji her du cinsan re semînerekê bi vî rengî bidin. Ji xwe armanjê têgihîştina em bêjin wekî civaka me têgihîştina asta zanebûnê, têgihîştina sedemên pirsgirêkê ku hîro civaka me tê re derbas dibe bi taybet wekî jin rastî wê tê û tundiya ku li ser jinê tê meşandin Em dikaribin di alî zanistî de, di alî perwerdekirinê de, di alî têgihiştinê de em rastî her du cinsan ew parçebûna ku di encama siyasetên dewletan ku 5000 sal û heta roja îro li ser civaka me tê meşandine û tekalîbûna ku hatî çêkirin di şexsê zilam de her tim civakê xwe li ser jinê ferid kiriye. Xwe xwe birêva dibir, birêvebirina jinê xwe birêva dibir, bê ferq û cudahî di navbera cinsan kevê.